Partiya Dem û Partiya DBP xwestin li ser sînorê Sirûcê û Kobanê çalakiyekê, mîtîngekê saz bikin lê destûr nehate dayîn. Hêzên emnî yên Tirkiyê rê nedan wan ku wan bo ew bo çalakiya xwe rabin. Li Roha jî li Bakurê Kurdistanê hemû çalakî ji bo 5 rojan hatine qedexekirin. Omer Sönmez peyamnêrê me ev çend roj in li wir li ser sînor e dişopînê ka wê li wir çi dibe çi nabe zanyariyên zêdetir di raportekê de dide me. Dem baş, em niha nêzî sînorê Kobaniyê nin. Ev rê riya Sûrûcû Kobaniyê be. Teqrîben derdora 5 kîlometre em dûrê sînorê Kobaniyê nin. Dem Partî, DBP û her wiha TJA xwestin li ser sînor çalakiya nobetê li dijî operasyon û dagirkeriyê bidin destpêkirin. Lê belê rê ji aliyê Hêzên Ewlekariya Tirkiyê ve hatibû girtin. Her wiha Walîtiya Rihayê jî ji bo 5 rojan qedexe anîbû. Her cure çalakî hatibû qedexekirin. Lê tevî hemû astengiyan jî Dem Partî heta nêzî sînor em dikarin bêjin ku xwe gihandin vê derê. Qelebalixiyeke gelekî mezin çêbû li bajarê Dîlokê ji Amedê û ji navçeyên Rihayê em dikarin bêjin ku bi sedan kes hatin vê derê. Her wiha ji bo her du rojnamegerên Kurd Nazim Daştan û Cîhan Bîlgîn jî ku beriya sê çar rojan li Rojava li nêzî bendava Tişrînê ku nûçe dişopandin, Ew hatibûn qetilkirin bi sîhayên Tirkiyê ve. Ew jî li vê derê hatin bibîranîn. Her wiha niha belê dîmenê wî jî xuya ye. Merheba ji we re hûn ji bo çi hatin em bêjin li vir ser sînorê Kobaniyê? Ji bo berxwedana Rojava û desteka Rojava û ku em ji Rojava re ji gelê Rojava re bibine destek û hevkarî em hatin û ji ber ku hevalê me heval Nazim zemanekî zêde li Entabê li Dîlokê Xebat kiribû, hevalê me ê çapemeniyê bû, hevalê me yê azadiyê bû, bi me re bû, em hemî wî ji nêz de dinas dikin. Ji ber qetilkirina wî û heval Cîhan em pir xemgîn in, em bi nelet şermizar dikin û em dibêjin ê ku bûne sebeba qetilkirina we em şermizar dikin û nelet dikin. Serkeftin ji gelê Rojava û ji gelê Bakurê Kurdistan re. Bijî berxwedana Rojava hûn jî her hebin. Zor spas ya dê em dirêjê te jî bikin. Hûn ji bo çi li vir in li ser sînorê Kobanê? Em jî ji bo aşîtiyê hatine, em ji bo barişê hatine. Em vê kuştina se havalê Nazimî û se cîhanê em şermiza dikin, em neletê dibarînî. Ew însanê yanî heq û hiqûqa de tê xistin, ew dî dê xistin. Tu tişta we tune vî Nazim, havalê Nazim çend sal e dîlokê me hev re ew dî ke ye me pir nas dike, pir însanê deyelê vî, însanê baş bî. Tu ca heqê tu kesî nixwe kurd, tirk hemî wey hev hesab dikira. Em dîsa jî neletê lê dibayênê yê se ew pîsewedî kirî. Em neletê lê dibonê, em neletê lê dibonê. Havalê Nazê mîna kurkê me vî, mîna ewladê me vî. Her du. Ew jî dayikek bû ku destê wî de her du rojnamegerên Kurd Nazim Daştan û her wiha Cihan Bîlgin hebû. Wekî ku me got li vê derê niha ser sînor ji aliyê Tomayan ve ji aliyê Hêzên Ewlekariya Tirkiyê ve Astengî heye, destûr nayê dayîn. Li aliyê din jî ji xwe hêzên çewîk ên polîs li vê derê nin. Niha wekî ku me got roja ewil a nobetê yê li dijî operasyonên li ser Rojava, li dijî êrişên li ser Rojava, dem Partî ji xwe li Nisêbînê li ser sînorê Qamişlo û Nisêbînê vê çalakiyê dabû destpêkirin. Îro jî biryar bû ku li ser sînorê Kobanê û Sûrûcê bide destpêkirin li ser sînorê Bakur û Rojava. Lê ev çalakiya dem Partî ji aliyê Walîtiya Rihayê ve hatibû qedexekirin. Ji loma ji dem Partî nêzê sînorê Kobaniyê li vê derê çalakiya xwe da destpêkirin, nobeta xwe da destpêkirin. Li vê derê daxuyanî hat dayîn. Daxuyanî bi Kurdî û Tirkî bû. Her wiha her du rojnamegerên Kurd ku beriya çend rojan li Rojava hatibûn qetilkirin ew jî hatin bibîranîn. Bi vî awayî em dikarin bêjin ku niha hêdî hêdî êdî nobet bi dawî dibe û xelk jî ji bo Sûrûc û Rihayê jî diçe.